Wan spas dikim. Nûra wan hatin berê me. Em li vê derê dixwazin ê ku wana wext pir bikinî em geh hevdu bizanin zimanê xwe, kulturê xwe, kurdê xwe, zarokê xwe bîrkirin nedinî. Em ê li her bijî kurik law. Tekrar rûngî bi xêr hatin boy pêka me jî. Em sivîl örgütekî de dixwazin asîmîlasyonê tekin xwe ber bibirî ma kurkê me zimanê me ji bîr nekin. Çend sal hematin Anadolê me ji bîr nekirî ma kurkê me ji vira şûn ji bîr nekin. Ez hesabê me em hesab. Spas Güneş, spas. Zarî we dît ne? Zariyê kurkî biçûk li vir dilîzin, balonê wan dest de ne. Tiştek çi xweş e ne? Meske zaran Kinder, wir haben auch für euch eine Überraschung vorbereitet. Genießt einfach, habt Spaß. Her bijî ji te re mamoste. Erê em berema xwe dewam bikin kerem ke Elfat. Mala me jî navê Platforma Kurdan Anadoluya Navîn ve hemûya silav dikim. Li hemû xêr hatin ser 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 çava hatin. Destpêkê eva me yani zimanê me kurmancî devokê me bi rastî hinek wî alî de hinek tişt têre nake. Tabii em dixwazin elbet kurmanciyê me jî xweş e. Tiştê herî pêwîst em zimanê xwe bi rastî zimanê xwe xwedî derkevin. Nasnameyê xwe xwedî derkevin. Çanda xwe xwedî derkevin. Tiştên herî pêwîst ew in. Platforma Kurdan Anadoluya Navîn 2015 hate damezrandin. Armanca sereke ew bû ku em berê asîmîlasyonê sekinandin. Ya din tabi civakek hatiye parçiqandin. Yani Kurdan Anadoluya Navîn hejmara wana tenê ez bêjim welat nêzîkê milyon zêdetir e. Her wiha Ewropayê hilbijartinê berê serok komelê lîstek hate dest me. Nêzîkê 700,000 Kurden Anadoluya Navîn Ewropayê dijîn. Tabii ew bi rastî hejmarek gelek zêde ye. Wî alî de îhtiyacek derket me platform ava kir. Çend hevala van hatin cem me civîn çêkirin. Wî alî de gelek pêşveçûn çêbû. Cotmehê 2015 hate pekan hate damezrandin. 8 sala xwe pişta xwe cihîşt. Kongreyê dawî sala par me Swîsre çêkiribû. Wî alî de jî bi rastî wek me gotî yani îro em hatin cem hev em jî gelek kêfxweş bûn hatinê we. Spasiya xwe pêşkêş dikin. Ya din hevala eger civakek dixwaze xurt bibe gerek xwe rêxistin bike. Yani destpêkê welat û dervayê welat çareseriye pirsgiriye herî mezin de rêxistin bûyîn gelek pêwîst e. Yani wî alî de em bi rastî dizanin yani gelê me jî ve dizane. Îro ya rêxistinek me Sîwanê ye Pekan. Pekan Almanya îro vî karî meşandî dide taybetî berî vê xebatê me xwest em Kurden Anadoluya Navîn taybetî hemûya bînin cem hev. Tabii îro grev jî çêbû ji bo wê jî hinek tevlîbûnê de qelsî heye, zayîfî heye ama dîsa jî bi rastî gelek baş e cara yekemîn em şevbeng çê dikin. Ya din ez naxwazim dirêj bikim programek dagir kiriye. Pêşiyê me de sûyekî Adarê 31 Mart hilbijartinek herêmî heye yerel seçimler. Daxwaziya me ew e ku hevalê me li vir welat jî eger qayde wana hebe yani Konya'ya, Cihanbeyli'ye, Kırşehir'e, Çorum'e, Yozgat'e, Amasya'ya, Eskişehir'e xwe bigînin denge xwe sedî sed bidin. Yani gelek pêwîst e. Pêvajoyek pêşiyê me de bi rastî yani nijadperestî gelek pêşva çûye. Yani ew ê AKP, MHP, faşizme, AKP, MHP yani me dorpaç kiriye. Ji bona wê jî em eger xwe rêxistin bikin bi rastî em ê vê alî de pirsgiriyê xwe çareser bikin. Yani belki mînaka herî baş mînaka ew ê cû heye. Yahudî dibêjin ya mesela Amerikayê heta Ewropayê. Rêxistin kirine. Ez bêjim Almanyayê tenê 100, 150,000 Cihû jiyan dikin. Yani sinagogek wana kevrek were avêtin Almanyayê radikin ser piya. Ji bo ku xwe rêxistin kirine. Aliyê aborî da, aliyê civakî da yani li vir tiştek pêwîst ew e ku gelê Kurd em milyonin Kurd Almanyayê jiyan dikin. Taybetî elbet yani genel ez dibêjim, giştî dibêjim. Wî alî da yani ew rêxistinên me da mesela hinek tiştene xebatê Kurda yasax dikin, qedexe dikin. Wî alî da eger em rêxistin bibin, yani mesela hilbijartin çêdibin, ew ê werin bên Kurdên Anadoluya Navîn yani rêxistinek wana heye 10,000 endamên wana heye Almanya ez mînak dibêjim. Ew ê werin me re pirs kin hûn çi dixwazin, daxwaziya we çi ye? Yani wekîlek hûn dixwazin ya jî pirsgiriyên we çi ne ji wî alî de tabii gere em xwe rêxistin bikin gelek pêwîst e. Bawerim program jî wek me gotî dagir kiriye ez spasiya xwe pêşkêş dikim hatina we gelek spas bi min xweşiye dem baş. Em jî pir pir spas dikinî Günay Kokulu Fuat. Ali Fuat Gürsel spas. Merhaba serkeftin şu araç bu xebatê be. Serokê Almanya. Em niha bernama me berdewam dike. Me got gelek hunermendê me hene, nivîskar hene navbera me da. Hevalno hîro ji we re firset ke her cara wan nivîskarine nabînî herin pirtûkê wan bistînin û bidin îmzekirin firset ke ji we re. Niha di dorê de sînevîzyona me heye. Em dixwazin kar xebatê pêkane hinek bi bidin nas.